Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wê Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çi qay ku pey rêçî şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Rabbî şreh lî sedrî ve yessir lî emrî wehlul uqdeten min lîsanî yefqehu qewlî. Ev bernama me di behsa pirs û bersiva de ye. Hevalekî me pirsek wiha kiribû. Em ê ji pirsa wî berdewam em ê dest pê bikin û di vê navberê de pirsê hinek hevala jî hebin dikarin pirsê xwe bikin. Lê belê em ê ewil vê pirsê bikin. Hevalekî me pirsiya. Dibê piştî ku Rebbil Alemîn Allah heye ê naxwe çima di dinyayê de neqencî jî tiştê nebaş, tiştê guneh, tiştê heram hene? Qencî û neqencî. Qencî heye û neqencî heye. Ê wekî ku Allah heye bila tiştê neqenc bê dinyayê de bila nebane. Aha. Belê. Çima heye? Ewila ewil divê ku em vê zanibin. Rabbê vê alemê kî ye? Ev alem berê nebû. Ev alem berê tune bû. Ji nû ve çêbûye. Em nebûn. Vê dawî em çêbûn. A ê piştî ku Rabbê alemê ya, Xwediyê alemê ya, Xaliqê alemê, wî alem ji tunebûn xuliqand. Alem, erd û asîman tiştê navbera erd û asmana de, însan, cin, melayket, şeytan. Ê piştî ku wî wa xuliqandiya, xweyî ew a, ê naxwe esil ew a. Çi çêkê, çi çê nekê, qenciyê çêdikê, xirabiyê çêdikê, her duwa çêdikê, çilo dikê, nexweşî, xweşî û nexweşî esil ew a. Sual jê nayê kirin. Te çima filan tişt te kir, te çima filan tişt te nekir. Esil ew a. Xweyî ev a. Xweyiyê vê kaînatê ev a. Piştî ku çê kiribê, ê helbet hikmeteke wê heye. Navekî wî lewra dibê El-Hekîm. Xwe Teala tiştekî beredayî çênekiriya. Ha welew ti feyda wê nebê jî piştî ku Rebbê alemê tiştek ferz kir, tiştek emir kir, tiştek qencî heger xirabî çêkir, em nikarin bê ma te çima çêkir. Weke ana xwediyê malê no. Xwediyê malê di mala xwe de çi bikê çi nekê der û cîranî wî kanî jê re bêjin. Xwediyê malê xaniyê xwe xira kê. Dîwarê hewşa xwe xira kê, baneka xwe xira kê, kes kare jê re bê tiştek. Darikê mişmişa çandibûn. Xwediyê malê ew darik rakirin şûna wa kire sîr û pîvaz. Kes karî me te çima wilo kir. Sîr û pîvaz çandibûn, hatibûne ber çêbûnê jî ew avêtin jê kirin avêtin. Tamam ew îsrafa ku dike ew li ba Xwedê hesabê xwe bibîne heramî ew erê ew tişekî dî lê der û cîranê wî karin wî ceza bikin karin ma te çima halo kirin ya wê bê erd erda min e xanî xaniyê min ez xira kim ava kim çêk ma ne esil ez im ha min em in di milkê xwe de em çi bikin Esil em in, kes nikare hesab me re bibîne bê ma tu çima halo dikî, tu çima halo nakî. Ê Rebbê alemê ke em ebdê wî ne, wî me çêkirî de em ê çawa îdî heqê me heye ku em bê ma te çima filan tişt kiriye, te çima filan tişt çênekiriye. Ev ji xwe rastiya me yanî heqîqî cewaba wê ew e. Lê belê Rebbê alemê em şiyandine vê dinyayê ji bo îmtîhanê, ji bo ceribandinê. Xeleqel mewte wel heyate. Divê tebarekellezî biyedîhil mulk. Bilind û mezin e ew Xwedayê ku mulk di destê wî de ye. Ve huve ala kulli şeyin qedîr. Qudreta Xweda li ser hemû tiştî heye. Mesela serê sûrete de biyedihil mulk. Mulk, mulkê erd û ezman e di destê wî de ye. Ê ma xwediyê mulk di mulkê xwe de ne esil ew e. Ana got tu li vê dinyayê tu xweyiyê milkekî bê, milkê te hebe. Ma ne esil tu wî. Ne esila min di milkê xwe de belê yekî xerîb kare bima te çima dikana xwe, xaniyê xwe, ereba xwe, mala xwe, xaniyê xwe te halo kiriye kes nikare ji me re bêje. Aha. Ez ê boyaxeke ne xweşik ez ê li xaniyê xwe dim. Boyaxeke ne xweşik. Kes kare bima te çima ev boyaxa ne xweşik li xaniyê xwe daye. Ez ê xaniyê xwe bi pîlan û projeke ne xweşik çêkim. Ez ê teng çêkim. Ez ê deriyê wê teng, pencereyê wê kêm çêkim yan ez ê ne xweşik çêkim. Kes kare ji min re bê ma te çima xaniyê xwe xira kiriye te ne xweşik çêkiriye? Na, kes nikare bêje. A piştî ku ez di milkê xwe de esil ez bime nikare kes nikare bê hesab min re bîne. Ê Rebbê alemê ji xwe îdî xweyiyê milkê ya heqîqî ew a. Çimkî esil ew a kes nikare bêje. Û xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum Xwe Teala heyat û mirin çêkiriya em mirin heyat çêkiriye liyebluwekum ji bo ku we biceribênê ka eyyukum ehsenu amelen kî ji we wê emelê spehî bikê. Aha. Ehsen, spehîtir. Ê heta ku spehî hebe, spehî were fêmê gere li hember spehîtiyê çi hebe? Gere tiştê kirh, neqincî hebe. Lewra qaîdekî heye, tişt bi ziddê xwe tê naskirin. Ha niha em e rehet in, em qîmetê rehetiya xwe nizanin. Lê kengî em nexweş ketin, em ê ji nû qîmetê vê rehetiya xwe zanîn. Gor nexweşî nemane, me qîmetê rehetiya xwe nizanîbû. Niha dinanê min nayêşê, çavê min nayêşê, guhê min nayêşê, gurçika min, kezeba min nayêşin. Lê ez peyda wan nizanim. Gor roja ku êşa, ez ê ji nû zanibim. Niha em e xort in, em qîmetê xortaniyê nizanin. Gava em pîr bûn, Em ê jin bi pîrbûnê, got pîrbûn nebana qîmetê xortaniyê nedate fêmê. Got nexweşî nebana qîmetê rehetbûnê nedate fêmê. Ha na xwe tişt bi zidê xwe tê naskirin. Ha niha ceyran çû. Got her tim rehnî bana. Rehnî bana me qîmetê rehniyê me nedizanîbû. Ha niha ceyran çû bû tarî. Em êdî qîmetê rehniyê zanin. Got neqencî nebe qîmetê qenciyê jî namînê. Ha êdî Xwe Teala qencî jî daye û neqencî jî daye ji ber ku em qîmetê wa qenciya baş zanibin û em wa qenciyê Xwedê di cihê wê de bişixulênin û wekî dî ev dinya me bo cihê îmtîhanê ye. Ê îmtîhane şertê îmtîhanê çi ne? Divê ku qencî jî hebe neqencî jî hebe, xêr hebe û guneh hebe, helal hebe heram hebe, ka bê ma tê kîjanê ji xwe re neqênê. Ê wextê ku her tim qencî bê, ê ka êdî mana îmtîhanê ma. Xwe Teala riya qenc jî daye ber me, riya xirab jî, her du jî çêkirine. Mesela eraq heram a, zerar a, Xwe Teala heram kiriye, Xwedê karîbû çê neke jî. Çê kir ji ber ku me biceribêne ka bê ma tê kê an ez ê bê nebexwe. Ez ê çê kim jî ez ê bê nebexwe. Bê ma tê bexwe tê biya min kê yan biya min nakê. Zina, rêya zinayê jî vekiriye û rêya nîkahê helaliyê jî vekiriye. Tu karê herê zinayê jî bikê, tu karê herê bi helalî bizewicê, nîkah bikê, bi nîkahê tu hevaltiyê zilam û pîrek hevaltiyê ve dûre kir. Ê zina heye ev neqencî ye û zewac heye ev qencî ye. Ê. Yek helal yek heram, yek qenc yek xirab. Ev jî îmtîhanê ye, li ber îmtîhanê divê ku her du hebin, her du şiq hebin. Erê. Weke ku niha sinavê dinyayê jî dewlet jî dewlet miletê xwe sinav dike va di va mekteba wa de sinav çêdibin. Ne pênc şiq in, her pirsekê pênc şiqan yeke rast e û çare xelet in. Yan çar şiq in, yeke rast e û siyek xelet in. Wa sınav dike ka kî vê çiyê heq kiriye kî heq nekiriye. Tê keve sınavê ehliyetê de. Yek şofêr e yek ne şofêr e. Ez ê çawa zanibim şofêr e ehliyet heq kiriye heq nekiriye. Ê wextê ku hemû şiqê rast bin ê şixulî û ê neşixulî ê şofêr û ne şofêr jeb kufş nabin. Wê şiqeke xelet jî dênê, yanî yeke rast û çare xelet jî wê dênê. Tê bibê textor, tê bibê filan, tê bibê çi wê te tê sinavekê re derbas bikî. Ka tu textorî tu ne textorî, ez dîploma textoriyê bidime te nedime te. Tê herê wezîfa textoriyê ez te bikime emeliyatxanê de an tu ne. Tu ehlî tu ne ehlî jê re. Tu bi kêr tê tu bi kêr nayê. Tu ji vê wezîfê fêm dikê fêm nakê. Em ê çilo fam bikin? Divê ku şiqa xelet jî hebe û şiqa rast jî hebe. Wextê ku hemû şiqê rast bin, ê şixulandî û neşixulandî, ê xebatkar û nexebatkar, ê zane û nezan ji kufş nabin. A êdî şiqa xelet jî dênê wê dirê, ka bê ma tê pê xapê yan tu pê naxapê. Ka bê ma tu şixulî yan tu neşixulî ya. Êdî Xwedê Teala wê nexweşiya jî bidê, wê elema jî bidê, wê feqîriyê jî bidê. Wê mirinê jî bidê, wê pîrîtiyê jî bidê, wê carna an ez ê çavim, wê carna çavê min ji min bistênê, anha gurçikê min dişixul, ez ê 40 salî me, ev 40 sal in gurçikê min elhemdulillah bi selametî dişixulin. Ha belkî niha Xwedê Teala wa gurçika ji min bistênê. A ez zanim qîmetê wê. Heta niha hîja min jê nîne ku Xwedê Teala du gurçik bi vir vekirina. Ji xwe min ji bîra kiriya. Nayêne bîra min ku Xwedê Teala du gurçik ha li vê dire min vekirine weke du cîhazê navê wa çi ye cîhaz? Aritma. Na na cîhazê wezîfa gurçika ku bînî. Anekî ku gurçikê wî îflas dikin ew çi diyalîz. Mekîna diyalîzê. Neno. Ana ev gurçik çi wezîfê dibînin? Wezîfa diyalîz wê mekîna diyalîzê dibînin neno. Mekîna diyalîzê jî ha weke dolabekê ye. Bi ceyranê dişixulê heftiyê çend roja wî însanî diçin bi wan mekîna ve girêdin û xwîna wî dikişêne nava xwe de di sê saeta pê ve dimênê heta ku wê xwîna wî çi dikê? Paqij dikê. Wî dî heta bi wê mekînê ve jî dimênê zaf eziyetê dibînê. Heta wê xwînê dikişênê û dîsa diberdê nava laşê wî zaf eziyeta wê jî heye. Me nedîtiye lê yê ku ketine diyalîzê de dibêjin bê zaf eziyeta wê heye. Ê ha niha Xwedê Teala du gurçik Wezîfa wê diyalîz mekîne dibînin, Xwe Teala min vekiriye û dişixulin. Ev 40 sal e dişixule û ne dengê wê, ne xirxira wê, ne barê wê ez hes nakim. Ez ê niha razim jî ew gurçik dişixulin. Wê xwîna min paqij dike. Qelb wê xwînê pumpe dike. Mîda wê xwînê diserêfê. Kezeb, gurçik, fatereşk, zirav, bê çi heye evane hemû di hinavê min de weke fabrîqekê. Evane dişixulin ji xwe ez bi xwe nahesim. Ez pê jî nizanim. Aha, ez qîmetê vana nizanim. Wê xwe tane cana nexweşiya gurçikê bidê min, deqene ez li xwe hişyar bibim. Ha, wela min qîmetê va gurçika min nizanîbû. Ez bi xwe hesam. Xwe tane ana dinan dane min, ez qîmetê va dinana nizanim. Ez bê qey hema ev dinan ji xwe dinanê a devê min de na. Wê car cane êşa dinana bidê min. Ha, deqene ez qîmetê vê nimetê xwe tane ez Ez fêm bikim, ez qîmetê va dinana zanibim. Werhasilî kelam Rabbê alemê di kaînatê de qencî jî û neqencî jî çêkiriye û esil ew a kes nikare bê ma te çima tiştê neqencî çêkiriye. Û çêkiriye ji bo îmtîhanê, ji bo ku me biceribênê. Û wekî dî Rabbê alemê sual jê nayê kirin, Înnallaha yahkumu ma yurîd. Xwedê çi bixwaze wê qerarê dide, wê hukmê dike. Dibê la yus'elu amma yef'alu, Xuda ji tiştê ku dike nayê sual kirin lê wehum yus'elun, win însan hûn ê we ne sual kirin, we çima filan tişt kir, we çima filan tişt nekir. Wê sual bi me re werê kirin lê em nikarin suala ji Xwedê bikin. Belê. Ma nihayê ku ev telefon çê kiriya. De bila nehêle ev telefon cana xirab bibe. Haydê. Çima xirab? Hem bila her tim telefon a saxlam bike. Ê ku erebê çê dike bila cana erebe neşewitê. Bila cana erebe arize nedê. Çima bila wilo bike ku erebe ji binî arize nedê. Çima? Yani la wê cana ereba te arize jî bidê û arize jî nadê. Cana saxlam şixulê û cana arize nadê. Îdî xwe teala cana me nexweş kê û cana me ne nexweşî kê. Da û ti însan te ne mecbûrî qenciyê dikê te ne mecbûrî xirabiyê dikê. Yanî xwe teala berê te navêjî wê ser qenciyê jî navêjî ser xirabiyê. Her du rê dane ber te. Tu dixwazê wê ji xwe re bineqêne tu dixwazê wê ji xwe re bineqêne. Esil Xuda ye. Esil tu yî. Xwe Teala tu serbest hiştiye. Tu qenciyê bineqênê tê cezayê qenciyê bînê cennetê, tu xirabiyê bineqênê tê cehenemê bînê. Belê. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin. Pirsin hene? Belê Seyda. Belê. Seyda hevalê me Evdiselam Çelik Seyda gotiya ma malê camî kedîm hû li camî kedê xerc bikê çawa ye Seyda? Mam hû karê. Wextê ku ji vê camî îhtiyacî nîne û wê li vê derê bimênê û îhtiyacîya mizgefta dî pê hebê çê dibê. Wekî dî camî hemû malê Xwedê ne hemû şube şubê hebin. Yanî camîya wî serê dinya vî serê dinyayê. Hemû ji malê Xweda ne şubê îslamê ne Ji Îslamê re xizmetê dikin gava li vê derê îhtiyac pê nebe, li dera dî îhtiyac pê hebe em ji vê derê rakin bine dera dî. Ê çima wê li vê derê hiciz bê, wê birizê û wê kêr newê û tu feydê jê nayê dîtin û îhtiyac li wê dera dî pê heye. Ê em bibine wir. Ha niha li vê camiyê ez ê bêjim dî sê lampeyê wê hene. Ê niha me yek ji xwe re pê xistiye. Ê ev camiya dî lampeyê wê nînin. Ê here vê lampeyê bibe camiya dî deqine çend heb însan ji xwe re li wê derê jî bixwînin. Yan niha niha lampa me nîne û va. Mizgefta serê gund lampeyê wê hene. Li wê derê zêde ne û bê kêlî ke kes lê naxwênê û em ê li wê derê lê dixwênin. Heyra ka lampa wê derê bên li vir? Ê bêna wala malê vê camî naçê wê camî. Ê ana îş nabînî em vê derê dersê dixwênin. Yan niha li vê dem naxwênin li wir dixwênin ê em ji wir bibine wir. Ji bo ku xizmet ji Îslamê re were kirin lê wextê ku li vê derê îhtîyac pê hebe û tu li vir mesref nekê tu bide yeke din bi kêr nayê. Ha. Seyda hevalê me Bedreddîn Başar jî gotiya. Ne hewce bi Bedreddîn Başar Çelîk. Belê Seyda. Belê ji vir em selama ji we re pêşkêş dikin. Esselamu aleykum em dibêjin ji hevalê xwe Ebdisselam û Bedrî ê Ezîzê Delalê. Belê Seyda. Gotiye ma di nîvê mêjê de Seyda destlimêja min hov xirab bike min hov çawa bike. Aha. Di nava mêjê de destmêj şikest. Li mêj xira dibe. Mero tu herê destmêja xwe nû ke û werê ji li mêjeke nû ji tu ji sêrî de mêja xwe bikê. Erê. Gerek mêja xwe jê tu jê biqirê sê dehan. Ne ji xwe xira be tu jê biqirê jê neqirê. Gava di nava mêjê de destmêj şikest li mêja te jê betal bû. Li mêj betal bû tê çê destmêjeke nû bigirê û tê werê li mêja xwe ji nû ve bikê. Seyda gotiye Ehzab sûresî ayet sih û sê û sih û şeş. Erê. Ka ji me re bêje no. Wilo yas kirine seyda. Tamam. De ka em bê destmêjin Quraneka Quran madenî. Ev pirsê va camêre tehte wilo cewab kir Ka bêje. Camêrekî jî gotiya pîrozkirina rojbûna caiz e yan na? Ha rojbûnê. Ha ve dibê zaroka me çêbû salê carekê em ê rojbûna wî em ê pîroz bikin. Pêga ev rojbûna pîrozkirina rojbûna zaroka ku bê doğum günî, bi tirkî bê doğum günî kêr nayê. Çima lewra urfekî ne misliman e ji nav kafira hatiye nav ma. Ev yek. Ha ya di duwa pêra gelek tiştê guneh jî têne kirin. Ji bo ku ji nav kafira hatiye, ê kafir bi çi hawayî vê rojê pîroz dikin, mislimanê me jî eynî bi wî hawayî pîroz dikin. Bi kêr nayê. Ya li dua, di navbera zarwa de dibe sebebê kîn û buxd û hesedê. Wek çi? Dîsê heb zarokê min hene. Îsal min ya zarokekî xwe çêkir, ê piştî sê heyvî dî ya zarokî min î diya. Eynî tiştê ku min di a wî de hediyê ku min anîn, xwarina ku hazir kirina, tişt miştê ku anîna, belkî ê yekî ji yê yekî dî xweşiktir û spehîtir çêbê. Ava ew zarokê bêje çima dê û bavê min Dê û bavê min a min wilo xweş nekirin, a birakê min xweşik kirin. Ava wê bibe sebebê meylê û hesedê û kînê wê jagorê kirin. Ya dibe ku rojekê ew bav, ew dê û bav xwe ji bîra bikin. Ya ma hema salê carekê, salê carekê, her sal, her sal, her sal barekî giran e. Û sê çar heb zarokê wî hebin. Ê naxwe salê dî sê cara Lazim e va ê hema rojekê negihan xwe ji bîra kir. Ev zarok wê bêjin çi? Wele ya filan kes o çêkir ya me çê nekir. Bêhtir hej jî dike hej me nakê. Yanî ê bê sebebê wilo jî. Ha wekî dî îro me ya xwe çêkir der û cîran wê werine ji bo zaroka min wê werin. Ka bima wê çi hediye ji me re ênin, ji zarokan me re. Ê yanê çi ne ya wa? Dibê sebebê wek reqabetekê, wek sebebê îdî berberiyê, dibê wek nexweşiyekê wê çêbibê, wela ji ya viya re hindik hediye hatin, jê wî re gelek hatin, filan tişt anî, bêvan tişt anî, yanî bargiraniyeka ku Xwedê Yanî li me nekiriye û em li xwe dikin. Weke mesela filaha ku ruhbaniyet derxistin û heqê wê ruhbaniyetê jî nedan. Yanî dibe sebebê gelek nexweşiyan û wekî dî adeteke ku ji nav kafira hatiye name divê ku em wê nekin. Erê. Seyda dibê pîrozkirina rojbûnê de mewlûd bixwîne hukmê wê çi ye? Na bi kêr nayê ne wê rojê ha ji bo mewlûda Pêxember aleyhisselatu wesselam salê carekê em wîladeta wî bêne bîra xwe ew zirar nake. Em ew tişt nabê lê ava ku em ya zarwê xwe çêkin ew ne tiştekî îslamî ye. Ew bi kêm nayê. Sifteyeke dî jî gotiye oruç niyetî çawa ya û yontema wê çi ya? Rojiya niyeta rojiyê. Ez bi niyet im siba rojî bigirim ji ber ferza meha Remezana îsal. Ez bi niyet im siba rojî bigirim ji ber ferza meha Remezana îsal. Hema te di dilê xwe de hal û te got, di dilê te de borî gotê siba rojiya Remezanê ferza Remezanê bigire, tema ev bû niyet. Haydî tu bi devê xwe jî bêjê sinet e, tu nebêjê jî dîsa çêdibî. Erê. Ew got Ehzab çend û çend? 33 û 36 Seyda. Ehzab 33. Û 36. Aha. Baş e ayeteke zaf balkêş e. Ew kî ye ew hevalên ku ev pirsiye? Abdulselam e Seyda. Ha Abdulselam. Belê. Erê erê Abdulselam. Here ji xwe re bixwêne. Belê na baş e em ê bêjin. Seyda pirseke dî jî heye te ew ha? Ayeteke zaf balkêş e em spas dikin ji va birayê xwe re ji va hevalê xwe re ku va pirsê hal û xwe ji me dikin. Ayeta 33 ji Ehzab. Rebbê alemê Ji pîrekê Pêxember re aleyhî selatu weselam dibêje û xisûsî erê ser wa ye, sebeb ji wa re hatiye lê belê ji hemû pîrekê bawermendarê ye. Rebbê alemê dibêje çi? Weqerne fî buyûtîkunne Gelî pîreka di malê xwe de, di xaniyê xwe de bisekinin. Di mala xwe de bisekinin. Li mala xwe rûnin. Li malê xwe bisekinin. Û wela teberrecne teberrucel cahiliyetil ula. Û wexta ku îhtîyac çêbû û mecbûrî ji ber îşekî hûn derketin jî, ha derkevin ne got dernekevin lê belê wek dewra cehaletê a ewil jî teberrucê nekin. Teberruc çi ye? Ku xwe bixemilênî, xwe xweşik bikê, xwe li hev biedlênî, xweşikatiyê xwe derxê derva, xwe vekê, bedena xwe, serê xwe, pora xwe, ew telefon ket, ser û berê xwe, singa xwe, milê xwe, werhasil çaqê xwe rût kê û wa şalê tengik û filanî li xwe bikê û derkevê, ev teberruc e, xweşikatiyê bedena xwe Derxê derva xwe teşhîr bike weke pîrekeke ku xwe têxê vitrînê de weke wa tiştê ku li dikana li maqaza tedî a li ber camana xwe dikine wilo vîtrînê bila pîrek xwe nekê vitrînê de teberrucê neke xweşikatiya xwe dernexê derva gava derkete derve jî bila xweşikatiya xwe veşêrê û derkevê. Meydana xwe Teala dibêje wek dewra cehaletê. Bila teberrucê neke. Ha, mana wê çi ya? Di dewra cehaletê de beriya Îslamê, pîreka xwe dixemilan, xwe xweşik dikirin, xwe lev diedilandin, bi bêhna xweş û bi filan û bêvan derdikevine derva, Xwedê ji wê dibêje dewra cehaletê. Mana wê çi ye? Ku hûn misliman, hûn jî niha gelî pîrekê misliman a, Gelî koma mislimana ku pîrekê we jî niha teberrucê bikin hûn dewra cehaletê de ne. Naxwe derketina pîreka bi vê şiklê cehaleta ji îslamê ye. Ha niha pîrekê me mislimana wilo ne ne wilo ne. Pîrekê me mislimana derkeve sikaka, derkeve nava gunda, derkeve nava bajara sikaka hemû pîrek xwe vekirine, xwe tazî kirine, xwe rû xwe rût kirine. Wa cilê tengik û kinik û tenik wê li xwe bikin û xweşikatiyê xwe hemûa raxine derxine weke sergiyê ê texine vîtrînê de, naxwe ana em e di dewra cehaletê de ne. Em ji îslamê paşmayî ne. Çiqa pîrekê me a teberrucî bin, xwe rût bikin, xwe xweşik bikin û xwe derkevine derve, wilqasî ji îslamê mana a paşketî ne. Çiqa pîrek got mala xwe de rûnê a sekinî bê, Û xweşikatiyê xwe veşêrê wek qasî mana ku bi îslamê ve girêdayî ya û heja wê ji îslama wê heye. Wekî di ji vê ayetê jî tê fêmê ku cihê pîrekê sekna wê mala wê ye, sitara wê mala wê ye. Ne ku niha weke pîrek derkevine derva wê hene tekstîla bişixulin, wê hene li ber maxazekê, li ber dikanekê bine sekretar, bine hostêz û di şantiyekê de, li înşaatekê, li fabrîqekê, di nava qazlama de wê xwe xweşik bikin, teberruc bikin û derkevine nava wana bişixulin û ew garana zilama wê li wan mêzênin. Nebûye hawayê, cihê pîrekê mala wê ye. Sitargeha wê mala wê ye. Wezîfa wê ya eslî ya muqedes a pîroz dayîktî ya. Bibe dayîka zaroka. Yê wextê ku pîrek derkete derve îş kir, nikarê zaroka jî çêkê, nikarê dayîktiyê jî bikê. Dêna xwe bide pîrekê memûr ê midûr. Ê ku memûr in, meelim in filan in di îşekî de di sinetekî de ne îdî nagihên zaroka çêkin. Ji ber îşê xwe îdî zaroka jî çênakin. Belê. Û ya çendan? Ha, berdewama wê em ê bêjin. Soşa seyda. Û gelê pîreka we eqîmne selate limêja xwe bikin, we atîne zekate zekata xwe bidin, we atî'ne Allahe we resûle îtaiya Xuda û Resûlê wî bikin. Înnemâ yurîdullahu liyuzhibe ankumur rijse ehlel beytî Gelî ehlê mala pêxember, Xuda Teala dixwazê pîsîtiyê ser we rakê. Ha, naxwe rakirina pîsîtiyê bi çi çêdibe? Yanî pîreka misliman wê çawa qirêj û necaset û pîsîtî wê ser rabê ku li mala xwe rûnê û xwe xweşik nekê xwe der nexê derva li mêja xwe bikê zekata xwe bidê îtaya Xwedê û Resûlê wî bikê ahengî necaset, gemar, qirêj, fehşatî, çepalî li ser radibê û we yutehîrekum tethîren deqene Xwedê we tehar bikê. Mana wê çi ya? Pîreka ku di mala xwe de nerûnê. Pîreka ku ji mala xwe derkeve û xwe bixemilêne û xwe xweşik bike û derkeve nava zilama, ew pîrek necaset, fahşatî, pîsîtî li ser heye û ew ne pîreke tahir e. Erê. Û dîsa gelê pîrekê mala pêxember, Wezkurne ma yutla fî buyûtîkunne, Bêne bîra xwe. Wan ayetê Xuda ku di mala we de têne xwendin, yanî ew ayetê ku di mala we de têne xwendin bêne bîra xwe û wê hikmetê yanî hedîsê pêxember, ayetê Xuda bêne bîra xwe. Ê wextê ku pîrek derkeve derve wê çawa ayetê Xudê êne bîra xwe? Ê ji xwe Xudê dibêje dibê xwe rût neke. Dibê xweşikatiya xwe nîşan neke. Ê derdikeve derve xweşikatiya xwe nîşan dike. Aha. Naxwe ku li mala xwe rûnê wê bêhtir bibe sebebê ku dînê xwe nas bike, ayetê Xwedê û hedîsa bêne bîra xwe, Înnallaha kana latîfen xebîren. Muheqeq Xwedê Teala î latîf û î xebîr e, bi her tiştî zanê, şefqet û merhemeta wî bi hemû tiştî heye û xebîren, zanebûna wî jî bi hemû tiştî heye. Ew erê sû sê sû çar. Sû şeş seyda. Heta sû şeşa? Belê seyda. Maşallah Abdulselam. Seyda ez bê ne ji bona ku tu bêjî. Ser qoniyê got bû seyda. Nazanim belê. Ne baş e weke mesela Cebraîl aleyhisselam got siwal kirin ji bo ku We biemîne dînê we di bi xêra wilo eva em têne bîra xwe. Eva bi xêra wî ev ayet hatine bîra me. Belê. Ji vir heta Antalya û heta Stenbolê û ji hemû temaşevanê me re em selamê xwe pêşkêş dikin em rê dikin. Seyda şer zehf nemaya. Wa. Innel muslimîne wel muslîmat. Muheqeq zilamê musliman û pîrekê musliman. Wel mu'minîne wel mu'mînat. Pîrekê bawermend û zilamê bawermend. Wel qanitîne wel qanîtat. Zilamê îbadetkar û pîrekê îbadetkar. Aha. Wessadiqîne wessadîqat. Zilamê ku rastiyê dibêjin yê rastgo, pîrekê rastgo. Wessabirîne wessabîrat. Zilamê sebirkêş û pîrekê sebirkêş. Welxaşiîne welxaşiat. Zilamê ku ji Xwedê tirsin û pîrekê ku ji Xwedê tirsin. Welmuteseddiqîne welmuteseddiqat. Zilamê ku Xêra dikin sedeqa û zikatê didin û pîrekê ku sedeqa û zikatê didin. Wessaîmîne wessaîmat û zilamê ku rojî girt û pîrekê rojî girt. Welhafizîne furûcehum welhafîzat zilamê ku namûsa xwe dawa xwe fercê xwe muhafeze dikin ji zinayê û ji fehşatiyê û pîrekê ku namûsa xwe diparêzin. Wezzakirîn Allahe kesîren wezzakîrat û zilamê ku zehf Xwedê têne bîra xwe û pîrekê ku Xwedê têne bîra xwe. Ha vanê wilo, E'addallahu lehum mexfîreten we ecren azîmen Xwedê Teala ji wan re mexfîretek hazir kiriya we ecren azîmen û xelat û ucreteke mezin yanî ku cenneta Xwedê Teala ji wan re hazir kiriya. Ava vê dê Xwedê Teala pesnê zilam û pîrekê bawermenda bi vî hawayî didê. Ferq nake çi zilam bê çi pîrek bê, gava îtaatkar bê ji Xuda re û misilman bê û îbadetkar bê, xêra hemû el ba Xwedê Teala weke hev e. Ha, em vê ayetê jî bêjin, ev jî ayeteke zaf balkêş e. Sûretê Ehzab ayeta 36 a, ayeteke balkêş a. Ayetê Quranê hemû jî balkêş in. Wa ma kane lî mumînin we la mumînetin. Nîne ji zilamekî bawermend û pîreke bawermend re. Heq nîne. Kengî? Îzâ qazallahu ve rasûluhu emren. Wexta ku Xuda û Resûlê wî hukmê tiştekî kirin, qerara tiştekî dan, got filan tişt wê wiha bê, filan tişt helal yan filan tişt heram, filan tiştî bike yan filan tiştî neke, ev tişt pîs e yan ne pîs e, xirab e yan qenc e. Gava Xuda û Resûl qerara wî tiştî dan, êdî ji zilamê bawermend û ji pîreka bawermend re heq nîne, got en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim, got di îşê wa de heqê tercîhê, heqê gotinê, heqê seçimê hebê. Na wela ka tercîha min ev a, ez dibê filan tiştî qenc a, ez dibê filan tişt ney baş a, ya piştî ku Xwedê gotibê pîs a. Piştî ku Xwedê û Pêxember qerara xwe dan ku ev tişt tiştekî pîs a, êdî tu nikarê bineqênê bê na wele ney pîs a. Piştî ku Xwedê goyî ney pîs e yî qenc a, tu nikarê bê wela tiştekî xirab a. Mesela Rebbê alemê çar heb pîrek helal kirina. Tu bê na wele li aqilê min nanûrê, tiştekî pîs a, ne tiştekî baş a. Ya Xwedê qerara xwe da. Xwedê got ku helal e dikarê bikê. Êdî kê heqê kê heye ku bê na wele bi kêr nayê. Rebbê alemê ji pîreka re dibêje dê di mala xwe de rûnin. Bisekinin, xwe xweşik nekin, xwe nexemilînin, dernekevine derva. Dibê na wela ev serê min nakeve, bila pîrek jî derkevine derva, bila pîrek xwe vekin, bila xwe xweşik bikin, bila xwe nîşan bikin, xwe derkevine derva, xwe şanî xelkê bikin. Yaw Xwedê û Pêxember qerar dan ku bila wilo neke, tu nikare bê na wela bila wilo bike. Heqê te û tercîhê, heqê te û seçimê nîna. Ha, tu bê na wela ez ya Xwedê û Pêxember nas nakim, ez ê ji xwe re qerarekê bidim. Tamam. Cewaba wê jî ev e, Wa men ya'sîllahe ve rasûleh, kesê ku bêemriya Xweda û Resûl bike. Yanî piştî ku Xwedê qerara xwe da, tu bê ez wê qerarê nas nakim, ez wê qebûl nakim, ez ê seçimê kim, ez ê tercîha xwe bêjim. Ha, ava te bêemriya Xwedê kir. Kesê ku bêemriya Xwedê û Resûl bike, feqet zelle zalalen mubînen, ew eşkere eşkere ji rê derketiye. Ew eşkere ew ji rê derketiye, bi rêderketineke eşkere eşkere ew ji riya rastiyê derketiye. Ha, belê. Xweda xêra we te de qebûl kir û ev pirsê hev kirin. Pirs me dî hene? Seyda hene. Hevalekî pirsê gotiye Seyda malê îcrayê kum ho bikirê caiz an ne Ha malê îcrayê. Ya vêga ew jî berfirehî meseleke berfireh e. Ya ev malê îcrayê. Heke bi neheqî ev mal ji min hatibê standin û bi zulmen ji min hatiye standin û bi hawayek kêr nayê û wî neçê nestênê û difiroşin. Wê bifiroşin û bi bihakî hindik wê bifiroşin ji kêmî qîmetê xwe û tê herê bikirê û wê zulm û tehde li xwe yê wî werê kirin ew bi kêr nayê. Lê wexta ku tu zanibê Ev însan mesela bi heq nîye yanî ne bi neheqî malê wî jî hatiye standin. Deynê hineka lê ne. Deynê wan nadê wa û yê ew mal wê di ber deyna deynê wî de wê were teslîmî xwe yê deyn bibe hingî zirar nake ew çê dibe dikarê Karê bikirê. Lê belê axleb heramî ye. Mo xwe jê dûr bikê çêtir a. Yanî ev îcraayê ji bo ku ne bi şeklê îslamî îcra tê li ser kirin, bi qanûnê beşerî îcra tê li ser kirin, êdî derna helal jî hene lê axlebî heram a, hema mo têkilî vî malê îcrayê nebe çêtir a. Belê. Sêdeyekî ji bo te eleştirîkek kes kir. Belê baş e bila ji kêfa me tê ji eleştirîya re em kêfxweş dibin ji binê me aciz hema çi eleştirî jî tê bila were. Belê. Hema çi eleştirî jî tê bila were. Eger xetayê me hebin û ew hevalê me Eleştirîya ji te re. me hişyar bikin em kêfxweş dibin em xeletiya xwe pê dihesin. Em ê ji bo wî em ê dua bikin û em ê jê re spasiyê xwe û em ê bê mala wî ava Xwedê jê razî bê. Em ji xeletiya me em vegerandin. Em kêfxweş dibin. Belê. Bêje. Seyda gotiya ez tiştekî ji we fêhm nakim û doğru bir vaaz verdiğini sanmıyorum. Dibe çünkü tu jî yetersiz î. Ê rast e. Ha divê örnekê ku tu dê. Telefon û erebe û filan bêvan dibê bi Xwedê re çalaqa wa heye. Belê. Rast e. Beriya her tiştî kêmayî, nezaniyê min zehf e. A nabê ez alim im. A nabê ez zana me. Ez hemû tiştî zanim. Ez zehf zanim. Na. Kêma zanebûnê min hindik in û nezaniyê min qat qat hezar û bi milyonan e. Ez jî xwe dielimînim. Yanî ez nabêjim ez alim û ez zana me. Ez xwe hêdî hêdî dielimînim. Xeletiyê min wene gotin ji min re wela hate di vir de te xelet kir. Ez ez kêfxweş im. Daweka em ti daweke min wilo nîne ku ez bê ez hemû tiştî zanim. Ez jî zehf kêm kêmayiyê min zehf in. Allahümme la ilme lena illa ma alemtena ya Rabbî ji xênî tiştê ku te me elmandibê ti ilmê min nîne naxwe ti ilmê ta me nîne û wekî dî dibê ti mîsala tênê ji telefonê ji ereba ji filana bêhvana ma çi feyda eleqa wa heye belê eleqa wa zehf a ji ber ku gelek tişt tê Bi tişna têne fêmê, tişn bi tişna têne fêmê. Ha êdî dibê ku ew heval hene, ew ornekê ku em tênin, dibê ku bi serê her kesî nekevin. Dibê ku bi serê nekevin. Lê belê bi serê min bi xwe dikevê. Bi serê hineka dikevê. Ji wî bi xwe re feyde heye. Ha ji wî însanê ku dê ma çi eleqa heye ji wî re ti feyde nîne. Weke ku di Quranê de Rebbê Alemê behsa mêşê dike, behsa kermêşê dike. Êdî va kafira ya got ma Xwedê Teala çima behsa kermêşê kiriye? Ma kafir ji bo çi behsa kermêşê kir? Êdî Rebbê Alemê ayet nazil kir. Got gelek bi vê meselê îmana wan zêde dibe û gelek jî pê bêhtir ji rê derdikevin yanî dalalet dikevine dalaletê ka ew ayetê em bibînin. Yahdî bî kesîren ayeta çenda ye li suretê suretê Beqere de derbas dibê. Ha. Suretê Beqere ayet 26 û 27. Na ayeta 26 a. Inna Allah la yestahî en yazribe meselen ma be'uzeten. Xwe Teala fedî nake, heya nake ku meselekê bêje, mesela kermêşekê jî û ser wê re jî. Heçîka ê mu'min, ehlê îmanê, femellezîne amenû, ehlê îmanê feye'lemûne ennehu l-heq, zanin ku ev tiştekî heq e ji cem Rabbê wa hatiye. Lê wa emmellezîne keferû, însanê kafir feyeqûlûne dibêjin, Maza aradallahu bihaza meselen, ev Xwe Teala bi vê meselehanê çi qesd kiriye? Ka ji bo çi behsa mêşê kiriye? Îdî Xwe Teala dibê, Yuzillu bî kesîran we yehdî bî kesîran, gelek bi vê mesela mêşê ji rê derdikevin û gelek jî pê hîdayet bin. We ma yuzillu bî illel fasiqîn, Xwe Teala ji însanê fasiq pê va lê kesî pê ji rê dernaxê. Îdî va mînak û telefonê ku em ji telefona tênin, Bi serê gelek însana dikeve û bi serê gelek hevala jî nakeve bê em çi bikin. Tiştekî ku em bikin nîne yanî. Seyda eynî hevalî gotiye ma qey yanî fikra te dipirsê dibêje ma qey miho misilman bê pêşî an miho însan bê? Belê. Ewil miho misilman bê. Îslam nebe însanetî jî nîne. Hemû kes însan e. Lê hemû kes ne musliman e. Îslam wî însanî dike însan. Heger ku îslam nebe ew însan wê heywan be. Ji heywana jî wê ji rê derketîtir be. Ê wexta ku însaniyetî tî tenê bes bana. Ê naxwe Xwe Teala çima heger însaniyet ewil xwe bike însan Pey re bibe misliman. Ê wekî ku însaniyet tenê bes van ê Xwe Teala çima naxwe dînê îslamê û pêxember û kîtab 124000 pêxember ji me re şiyandina? Çima ev qe kîtab ji me re şiyandina? Ê naxwe me bila gotibana bibine însan û xilas. Ê çima naxwe Xwe Teala îslam dîn dîn ji me re şiyandiya? Ê naxwe ji bo çi ya? Helbet bê îslam nabe. Însanê ku îslam nas nekiribin, xwe bi îslamê negirtibin, heqîqî riya îslamê nemeşênin, ji dînê îslamê derketîbin. Xwedê Teala dibê avana weke heywanan e, wek dewaran e, wek sewalan e û ji heywanan jî rê şaştir in. Qelbê wa heye, çavê wa heye nabînin, guhê wa heye nabihîzin, qelbê wa heye fêm nakin. Çawa yanî? Piştî ew însan Rabbê xwe nas neke, Ayetê Rabbê xwe nebînê, ayetê Rabbê xwe nebihîsê, ayetê Rabbê xwe fahm nekê, ava bû weke heywana, êdî însan bê ji çire ye ne însan bê ji çire ye. Yanî dibê bila bibe însan. Ê yanî ew însan yanî însaniyetî çi ye? Goyî qenc bê, zirarê nedê xelkê, alîkariya xelkê bike. Menfîetê wî bigihê xelkê, zirara wî nedê xelkê bê qey ev însanî temam rast ev tiştna qenc in. Ê ji xwe îslam jî va tişta dibêje. Ev însanê wiha ev tenê ne bes e kî. Temam dibê ku însanekî kafir heye li dinyayê menfîeta wî digihê xelkê, zirara wî nagihê xelkê. Alîkariya xelkê dike, bêhna wî ye feraha, vira nake, malê sixte nafiroşe, hîla nake, xapandinê nake. Tamam, dibe ku di dinyayê de va qenca bike. Eva tê bê ev însan e. Em eze însaniyeta wî heye ser çava. Tamam, ev tiştine baş e. Îslam jî va dibêje, va qebûl dike. Ji xwe Îslam va tişta emir dike û tewsiye dike. Lê belê ev însanê ku hûn dibê însaniyeta wî heye. Lê ne musliman e. Însan e lê ne musliman e. Piştî ku Rabbê xwe nas neke, ka ji kû dê hatiya, kê wî çêkiriya, ji bo çi hatiye vê dinyayê û wê bi kû ve herê, gava Rabbê xwe nas nekiribê, dînê Xwedayê xwe nas nekiribê, ayetê Rabbê xwe nedîtibin û fehm nekiribê, ev însan weke heywana ye. Xwe Teala devane ji heywana jî ji rê şaştir in. Êdî ev tiştê ku dê wela însaniyetî pê re heye, li axiretê ti feyda wê nîne, piştî ku ne ehlê îmanê bê, îman bi Rebbê alemê bi roja qiyametê neanîbê, baweriya wî bi Allah nebê, baweriya wî bi qiyametê nebê, Xwe Teala roja qiyametê ti xêrê, ti cenetê, ti efwê nadî de. Ha heqê vê qenciya wî di dinyayê de belkî Xwedê bigihê de. Ev însanê kafir di dinyayê de qencî nikiribin, alîkarî nin, feyde nin dabine derdora xwe û cîranê xwe û însanan, wê Xwe Teala heqê vê qenciya wî di dinyayê wê bidê de, lê li axiretê tiştek jê re nîne. Çima? Ya baweriya wî bi axiretê nîne, baweriya wî bi Xweda nîne û êdî bila Xwedê êdî wî bike cenetê de. Na, ne mumkun e. Emelê wa, qenciyê wa yê ku li dinyayê kirine hemû beredayî çi, hemû pûç, dişewitin. Ti feyda wa li axiretê nîne. Belê. Pirsine dî hene? Belê Seyda. Gotiye Seyda ez bi keçxala xwe re derkevim guneha an nû. Heskê bi keçxalê re bê, heskê bi keçmetikê re bê, heskê bi yeke xerîb re bê, navê wê ne keçxal, ne keçmetik, ne keçam, ne keçxaltî kî dê bila bibê. Pîreka ku li miho were mehrê, heta ku mehr û nîkaha wê newê kirin, eleqa, destdan, Têkilî bi hev re heram e. Wekî dî bê em bi hev re derkevin. Yaw nebê me bi hev re derkevin. Ev derketin şiyana min de yan? Yaw mana bi hev re derkevin yanî em bibine sevgiliyê hev, em hej hevdu bikin. Di wê manê de pirsî. Erê bi wê manê de pirsî em bi hev re derkevin. Yaw navê wê fehşatiyê navê wê zina ye. Yanî navê wê ne derketin e. Em ê bi hev re derkevin. Yaw bê em ê bi hev re destê xwe bidin hev, bi hev re biştexilin. Heram e, guneh e. Heta ku linê newê nîkahkirin, newê mehkirin, welew nîşaniya wî jî bê. Hevdu nîşan jî kiribin, daweta xwe jî kiribin, heta ku nîkah newê kirin, dest bidine hev, li cem hevdu bimênin, bi hev re biştexilin, li hevdu mêzênin, heram e, guneh e. Ew hêdî hêdî însanî tajiyê baskî zinayê ve, navê wê fehşatî ya, navê wê ne derketin e. Ho nebê wela ev keçikê re derketim. Keçik dibêje wela ez filan kurikî re derdikevim. Kurik dibêje wela ez filan keçikê re derketim. Yaw tu pê re dernakevî, tu pê re zinayê dikî. Êdî ewil zinaya bi dest, zinaya bi ştexaliyê, zinaya bi çav, êdî hindo hindo heta êdî zinaya azayê cinsî jî, têkiliya cinsî jî got çêbibê. Heram e, guneh e. Kêr nayê. Erê. Seyda ev hevalê ku min got ereştiriye dike. Baş e, bila Herhalde ya ew me fêhm nake em wî fêhm nakin. Bêje Seyda elbette iyi insanlar ve iyi hocalar var. Cesur hocalar hak yolunda, Allah yolunda var. Onların önünde saygıyla eğiliyorum fakat benim izlenimim şu İslamiyeti Müslümanlardan korumak lazım. Ha, temam baş e pirsa wî xweş e. Na em nabê heval gotiya ez xwe li buara we xwe ditewênim na. Em xwe li buara kesî natewênin ji Rebbê alemê pê va. Em li buara kesî xwe natewênin. Gotiya ez xwe li pêşiya we xwe ditewênim na. Tewandin rukû ji Rebbê alemê tenê re dibê. Rukû û sicûd tewandin ji Rebbê alemê tenê re çêdibe. Em xwe ji Rebbê alemê pê va em xwe li buara kesî natewênin. Ha! Rast e. Mezin Îslam tiştek e, em Musliman em tiştekî dîn e. Rast e, mîşe feqetanê dîn e. Rast e, navê me Musliman e. Lê belê em ne weka Îslamê ne. Em bêya Musliman in. Me navê Îslamê me herimandiye. Me derbe li Îslamê kiriye. Rast e. Xeta xetayê me ne. Neqencî neqenciya me ya. Em dibê em musliman in, lê belê em ji ber ku em ne weke îslamê ne, êdî xelk li me dimêzênin, li me musliman in, ya dibê ku îslam ev bê, dibê naxwe îslam ne tu dîn e, muslimantî ne tu dîn e. Heyra îslam bê qusûr e. Îslam hava ye di nava Quranê de ye û hedîsê pêxember. Îslam di nava Quranê de ye û di heyata pêxember de ye û di heyata eshabiya de ye. Ji ber ku em Îslamê di Quranê de kêmayî û qusûr nînin. Di heyata pêxember de nîna. Eshabiyê pêxember jî Quran û hedîs xweşik di xwe de bi cih anîna. Haydî em mislimanê niha em ji Îslamê zaf paşketîna. Tamam navê me misliman e. Em tiştikne Îslamê pêk tên weke li mêj û rojiyê hec û zekatê û filan vêva tiştikne wilo. Sere sera. Lê wekî dî em gelek tiştê îslamê em jê paşkayî ne, em xeta dikin, êdî ev xeletî xeletiyê me ne, va xeletiya nedine îslamê. Xelet fatura li îslamê nebirin, fatura li me birin. Xeta xetaya me ye ne xetaya îslamê ye. Divê ku misliman dînê xwe baş nas bikin. Ê çima misliman dînê xwe nizanin? Ji ber ku dewleta mislimanan nîna, dewleta îslamê nîna. Heger dewleta îslamê hebana wê miletekî xweşikî misliman wê perwerde kiribana, eğîtîm dabana wa, wê mislimana xweşik û spehî çêbibana. Ê dewleta îslamê nîna, îdî misliman jî bê ser û ber in. Seyda Seydayê Feyzullah Yalçın jî gotiye du dîn mirovatiyê bi mirova didê zanîn, kesên ne musluman bin pîstirên mexlûqan e, meslûqên berê ne Seyda. Rast e. Sûretê lem Xwedê Seyda razî bê Seydayê Mela Feyzullah Sûretê lem yekulil lezîne keferû dibê ulaike hum şerrul beriyetî ê ne musluman pîsê mexlûqatan e. Rast e eynî wilo ye pîsê yê ser wê erdê ne pîsê mexlûqatan e. Û wextê ku îslam nebe însanetî jî çênabe. Îslam, îslama heqîqî me dielmêne însaniyetiyê. Belê. Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê min ku Rebbê alemê ye.